Siberoj hêdî hêdî bêtir ji pirtûka elektronîk re bû ev ê ser kaxiza bi temamî ji holê rabin. Ez bawer ev tişta misoger e va tişta wisa were pêk anîn. Ji ber dem êdî nemaye. Demê mirov nemaye em bêjin pirtûkê pelgî bixwînê. Pirtûkê pelgî ji bo çava rehet e helbet. Lê em bêjin kî demê wî heye. Gelo kî demê wî weqas heye ji bo pirtûkê pelgî bixwîne? Em divê demeke teng dane demê kar, demê tevgerê û li vê pirtûkê pdf ez dibêjim a elkitronî karê wê erkê pêk bînê, karê bi demê re biçê. Em di rojhilata yanî xendiqîne bi tabuhatan, bi tiştên qedexe. Li vê derê heta demekî Yanî ji kevin da serbest in. Yanî tevî ku xwîn jî tê ricandin û şoreş tê jîn lê wêrektiyek heye. Yanî hişmendiya Rojava û Rojhilat nabe yek. Em heta roja îro bi me bi mersela olî û mezhebiyet û û gelemperatî em jê xelas nebûne. Yanî hizrê gelemperatî em jê tam xelas nebûne. Em dubare dikin, modern dikin. Lê di vir de ji vê tam xelas bûne. Yanî ew dibînin çepê radîkal wek wek rastê radîkal her du jî jî tiştekî kevn in û tiştekî dîrok lê derbas kirî. Lê di welatê me de ev tişta tên û kirin. Di vir de jê ew dibe yanî xwe jê xelas kirine. Fe ev tiştana berva jî wê ser tevgera Wêjeyî û tevgera hunerî bi giştî bandor dike di. Ana. Rexne çi ye li cem rêber hebûn? Di her. Danasîna rexneyê. Ez karim bêjim hemû tam ser pirsê rexnê yek danasînê nedane. Cem ereba em bêjin mersela rexne dibêjin neqd ji neqdê pera hatiniye. Ji rexnê neqd derahim bi erebî dibêjin. Lê bi giştî bi giştî rexn rexn avakirin û şîrovekirin e. Vê berhemê dibînî tu careke din avabûneke nû ji vê ji vê berhemê re tînî ziman biriyê şîrovekirinê te jê re.